Zarok ji çîrok û lorika pir dûr mezin dibin. Ha li ku me? Kak ne? Li wir in. Navê min Bera Feriş Hesen e. Ez şanoger im. Li navenda Hîlala Zêrîn ya Qamişlo cî xwe digirim. Di nav koma Teatra Sarya Baran de. Şanoya me ya bi navê Aştî di Baskê Çûkê de ye ku mesela rewşa heyî ya taybet mesela bêjim ya şer û psîkolojiya zarokan di nav şer de mesela psîkolojiya xwezayê çawa tê guhertin, demografî çawa tê guhertin. Me xwest em hemî bi awayê çavê zaroka bînin ser ziman. Mesela çawa çûk yanî kevok aşîtiyê tînin. Ev jî kevokên me, çûkên me an jî qaqilbazên me sembola aşîtiyê bûn. Biriya wana, biriya çîrokan aşîtî fêrî zarokan kirin, hezkirin fêrî zarokan kirin. Bê çawa ev zarok ji bo ku zarok her pêşeroj in, her ev nifşê nû divê fêr bibe çawa aşîtiyê bînê vî welatî. Ji ber wê ew qaqilbaz hatin û ew gul dane wan ji bo biçin li her derî biçînin. Yanî em çi dibêjin, em dixwazin çi bêjin di vir de? Ji bo ê ku şer bide sekinandin zarokê me ne, nifşên werê ne, yên pêşeroja me ye. Me xwest biriya vê şaneyê em vî tiştî bidin xuyakirin. Ez daristan bûm. Di destpêkê de ez dişewitim. Çima? Ji ber kiryar, kiryarên ku mirovan tînin serê min. Meselen dema ku nexweşiya mirovan werê her kes wê werê Di nava daristanê de seyranan dike, tiştê xweş dike. Ema di encamê de çi dikin? Daristan ew qas tiştê xweş didê, kulîlkên xweş didê, fêkiyên xweş û taze didê. Ema ew çi didin daristanê? Ji qirêjiyê pêv nadin. Yanî ji çopê pêv nadin, zibalê pê ve nadin. Yanî ev tiştekî me biriya rola min, me xwest em vî tiştî jî rexne bikin û baş baldar bibin. Mesela ev ya dinê jî kar Kargeh an jî memelên nêzî daristanan qirêj dikin wê daristanê, çemê tê de, hewaya tê de, ji ber ku daristan hewayên paqij dide yanî ev memelê nêzî wê na her tiştî xirab dike yanî kedayê hemî binpê dike. Ew daristana ku hezkirin didê bere li hemberî xwe jî hezkirinê qezenc bike. Ku şer bidin sekinandin biriya aşîtiyê hemî welat, hemî tişt xweş dibe, rengîn dibe. Yanî em xwest em vî tiştî ji her cî her derî re bêjin, ji cîhanê hemiyê re bêjin. Aşîtî tiştekî xweş e, reng e, reng e yanî. Em soz didin gula hezkirinê, em soz didin. Wî demê riya we vekirî be, bimînin xweşiyê de.